Ebû Mûsa el-Eş'erî êkiş hevalêd pêxemberî bî sallallahu aleyhi ve sellem. Ev sehabê henê dibêjit pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote me erê ez berê we nedim kenzek ji kenzêd biheştê, xizînek ji xizînêd biheştê. Got me gotê belê ya Resûlallah. Vêca Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çi got? Got bêjin la hewle we la quwwete îlla bîllah. Eve êkiş xizînêd biheştê ye. Sehkinê gelî bira, çend kelîmekêd kurt in, çend gotinekêd kurt in û bes çend fadlê xwe û çend xêra xwe ya hey. Vêca bêt em vê çendê ji dest xwe nekin. Eve yek ji baştirîn firseta ye di jiyana mirovî de mirov van xêra bi dest xwe ve bînit.